Ciyawaziya bihayê penzînê li bajêrê Dihukê digel bajêrên diyên herêmê bi şêweyekê ku 200 dînar û zêdetir bin, hawlatiyên vî bajêrê nîgeran kirîne û dixwazin ku bihayekê diyarkirî bo panzînê bihête danan ku digel vê rewşa darayî biguncît mîna parêzgehên diyên herêmê. Ê em jî gazin dikin, em jî feqîr in, ratib nînin, me pare nîn, xwedî wekîl em feqîr in. Heta em bayê 10,000 diberdin, em 5000 ser şûl dikin, 10,000 Heger wek Silêmaniyê 400 aba 500 aba me re jî diwefiya rastî. Ema her yekî panzîxanekî sek dilê xwe didit. Dewam bi şol bi şolê xwe her roj 650 bit benzîn giran e boyî. Ratibiş nîne. Îca em hez dikin bi 450 nebêjin kêmtir bi 450 wek Hewlêr û wek Silêmanî be. Serokê Lijna Sûtemeniyê jî di Encûmenê Parêzgeha Dihukê dibêjît ew penzîna bazirganî bît û ji layê hikûmetê ve nehête dabînkirin, diyarkirina bihayê wê karekê bi zehmet e. Dîtina min ev e bo hindê divegerte ve ji ber ku ev panzîne panzîneka tîcarî ye bi zehmet e tu si'rê deyniye ser çi ku wextê tu si'rê deyniye ser tiştekî diviya hingê tu wî tiştî hikûmet dabîn bikitin hikûmet vê dabîn nakit. Hikûmet vê gavê ya taksiya dabîn dikitin si'ra wê 500 e. Bes eva hikûmet dabîn nekitin dê bite bo mesela erd û telebê bitin hindî zêde bit panzîn sûkê de dê bihayê wê ête xwarê. Di navbera du bajêran de, di êk welat de û di bin sîbera êk hikûmet de. Litra penzînê li bajêrê Dihukê bi 650 dînaran e, li bajêrê Silêmaniyê jî bi 450 dînaran e. Welatiyên vî bajêrî jî vê ciyawazî û giraniya bihay bi serbarkê xemên xwe yên qeyrana darayî dizanin. Dilşad Hîmo, NRT, Dihuk.